Helkefta 18 Şibata pîroz salroja damezrandina her du rêxrawên Êketiya Qutabiyên Kurdistanê û Êketiya Lawên Dîmokrata Kurdistanê gerimtirîn pîrozbayî li tevaya endam û layengirêt va her du rêxrawa dikeyn û dîsan vêya da pîroz li hemû qutabî û lawên Kurdistanê pîroz dikeyn. Hêvîdarîn ev yade bibîte handerek bo hindê ev her du rêxrawe bişên ildîf pêtiviyê di vê qonaxê baştirîn şêwe xizmeta va her du tiwêjên giring ên komelgehê Kurdistanê bikin. Ev roke wekî deverdariya Akrê gel nehiyêt xwe ve û hemî rêveberê xwe ve ku em vêrê amade bûyn ku peyama pîrozbayiyê bigehînîne Yeketî Qutabiyên Kurdistanê û Yeketî Lawên Demokratî Kurdistanê bo hindê ku damezrandina wan 72 saliya wan ku take rêxraw bîne. Ku şiyayne xidmetê xwe berdewam bibin û ew rêxraweye ku ser destê Barzaniyê Nemir hatiye damezrandin heta wê gavê ew 72 sal e berdewam in ser xizmet û xebatê xwe. Em jî wekî deverdariya Akrê piştevaniya xwe bi wan diyar keyn û her piştevaniyeka madî û menewî bîn em hazirîn amadeyên kar bi wan bikin. Bêguman peyama Yeketiya Qutabiyên Kurdistanê peyameke dîrokî û mêjûyî ye, peyameke ke li ser destê Rêberê Gelê Kurd Barzaniyê Nemir li jêr dirûşmê Zanist xebat dahênan e. Giringîdan bi zanistekê serdemiyan e û herwiha palpiştîkirdin li qutabiyên dahêner û palpiştîkirdin li şorişên me yên Kurdî da ku bigeyne maf û armancên xwe we peyama me ya serekî bo ev sal e û bo vê yada me. Peyama me ew e ke gelê me li Rojavayê Kurdistanê piştî van rûdanên navçeyê qutabî û xwendkarên me yên Rojava bi zimanê şirînê Kurdî dirêje bi xwendina xwe bidin û zimanê Kurdî bibîte lew yek li wan zimanan ke li ser li nav navendên xwendinê li welat li Rojavayê Kurdistan li nav navendên xwendinê bihête xwendin û zêtir giringî pê bihête dan. Bi rastî ev roka roja ku pîroz e wekî 18 Şibatê ku ev roja me qutabiyan e. Û em hatîn bi helkefta pîrozbayiyê li Yeketiya Qutabiya çunke her gav digel me harîkar e û her gav astê me berev pêştir û pêştir dibetin. Yeketiya Qutabiya bi rastî her gav bergiriyeka zûra bihêz li mafê me kiriye. Her çende zûr cara gelek cara qutabiyekê kêm astê hebûyî bi rastî zûr astê me bilind kirî bi hemû layenan û bi layenên aborî ji zûr harîkariya qutabiya diketin vê ji bîr nekin.